سووریا سەری هێلدێرên گۆبوون سووارên هەسپên تورکیایê. پازدێ ئادارە 2011 بوو خەلکê Sûriyayê herikî kolanan û duruşmên hilweşandina rejîma Besê û avakirina pergaleka demokratîk berz kirin. Heta çend mehan jî ev tevgera aştiyane bi şoreşa rûmetê dihat navandin. Lêjê û bişûn de dengê çekê da ser her dengî. Êdî duruşm û gotinên mîna, zeftkirina kevana şiyî, vejandina xilafeta İslamê bi destxistina mafên Sunniyan, ji holê rakirina Kurdên cudaxwaz û gelek têgehên nijadperestaneyên bi vî rengî hatin hûnandin û bi dengê herî bilind hatin dubare û sêbare kirin. Şerrê navxweyî gelek welatên herêmî û ji hemiyan bêhtir Tirkiya û Qetarê serî hildana gelên Sûriyayê li gor merem û berjewendiyên xwe ajot û bi hezaran cihadîstên radîkal tevî çek û cebilxanê hinartin Sûriyayê. Komikên çekdar ava bûn û li aliyê din alîgirên rejîmê yên herêmî yên wekî Hizbullaha Libnanî û Îranê dem li dest bi hawara rejîmê ve hatin. Hêzên şerker hatin hem berhev û êdî ew tevgera ku li ser xatira demokratîkkirina Sûriyayê birêketibû, beravêtî bû û dageriya şerrekî navxweyî. Aliyekî ji bo parastina desthilatê û aliyê din ji bo zeftkirina desthilatê şerkir. Mizgefta Umewiyê li serê kaniyê bû. Erdoganê govê demê serokwezîr bû, îlona 2012 got, di demeka nêz de em ê li mizgefta Umewiyê nimêj bikin. Du mehan paşê her wekî ji dil çûbe mizgefta Umewiyê vegire, berê terorîstên xwe bi serê kaniyê vekir. Allahu ekber vel izzetu lillah. Kitab Ghuraba Şam fi medînet Ra's el-Ayn. Tirkiyeyê ku xewekî serkêşa tevgera Sûriyayiyan nîşan dida û gelek caran geflê rejîmê xwaribû. Tevaya xaka Sûriyayê bi dev Rûsya û rejîmê ve berda û tenê berê xwe da herêmên birêveberiya xwe ser. Piştî 11 salên şerrî û milyonên qurbaniyan, rejîma Sûriyayê hîn li ser axwe ye. Tirkiya jî tevaya terorîst û çekdarên Sûriyayî û biyanî tenê li hember herêmên birêveberiya xwe ser dixebitîne û gelek caran wan wekî çetên kirêgirtî rê dike Lîbya, Ezerbaycan û welatên din. Li gor te di sala xwe ya 12 de ji krîza Sûriyayê çi derdikeve û gelo tu pêjna çareseriyê tê yan na?